Kerwanê gelên kantonên Cizîrê piştî ku ji aliyê çeteyên dewleta Tirk a dagirker ve hatin hedefgirtin, li Dêrhafirê rawestiyan. Li gorî agahiyên di çend demjimêrên bê de wê birîndarên li Helebê pêşwazî bikin. Dibi ku mero di şera de yek cengê, yek merekê winda bike. Lê bêguman ew ne dawiya şerê me ye bi vana re. Şerê me bi van hêzên hovane, hêzên tarî ne cara yekê ye û wê ne cara dawî bijî. Ji bo wê hatina we îro li vê dekê bêguman cê rêzdanînê ye. Li hemberî xwîna şehîda, li hemberî keda şervana û gelê me hûn bi wacibikî xwe rabûn. Hatin vê de. Niha îhtîmalê îro eger nebe sibe hejmarek hevalê me yî birîndar bigêjin me. Niha hedefa me yî asasî niha li vê dekê em li hêviya hevalê birîndar in. Kengî hevalê birîndar hatin em ê wana pêşwazî bikin, em ê wana bigihînin cihê saxlemiyê. Rast e îmkan kêm e, dinya zivistan e, hinek sar e, lê bêguman tiştê ku şervanê me hêzên me yê ewlekariyê di vê hefteyê de pêşkêş kirin ne carikê 100 carî em ji bona wan xwe bikin qurban hêja ye. Ji bo wê em ê li hêviya birîndarê xwe bin, em ê birîndarê xwe pêşwazî bikin û em ê li gorê wêna birîndarê xwe bigihînin cê saxlemiyê. Heta wê çaxê bêguman dilê me xemgîn e, bêguman bi êş e, lê em vê jî bizanibin me hevalên me di nava çemberê de di nava dizanîbûn 100% wê şehîd bikevin, ji xwe 5 hevala îro çalakiyên fedayî kirin. Ji bo wê em vêna tevî em bizanibin ku di rûpelên dîrokê de, rûpelên berxwedanê de wê ev werin nivîsandin û neyên jibîrkirin. Mîrasekî me berxwedaniyê ya 50 salî zêdetir heye, ev jî yek ji wan mîrasa ye. Bêguman taxa Eşrefiyê û Şêx Meqsûd taxekî bi sala xwe parast û bi sala xwe diparêze. Bi sedan şehîd, şoreşger ji wê dekê derketin. Em tam niha nizanin, em jî li vê dekê hûn dizanin, enternet jî nîne, ew nîne, ji bona wê em tam nizanin lihevkirinekî bi çi şêwazê tam çêbûye em nizanin. Yê ku em dizanin niha wê îşev heger bigihêjin îşev, heger negihiştin sibe em ê birîndarê xwe pêşwazî bikin. Dibe ku şehîdê me jî hebin ê ku em pêşwazî bikin. Li ser wî asasî hêvîdar im hemû heval bi rihekî berxwedanî, bi rihê berxwedaniya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, bi rihê berxwedana ku îro 7 roj e bi dehan keç û kurên vî gelî berxwedan şehîd ketin. Li ser wî asasî em dibêjin bijî Rêber Apo, bijî berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin.